Dayê Hediye tu bi xêr hatiyê ser çavan hatiyê, tu tê cem me em gelek kêfxweş dibin. Çîrok û serpêhatiyê te gelek camêr û ciwanik pê kêfxweş dibin di youtubê de gelek gelek mirov ji te hez dikin dixwazin tu serpêhatiya ji wan re bivêje înşellah bi xêr selamet tê hîn jî ji wan re bivêje ew ê jî guhdarî bikin. Lê piskirêkek heye yek li Almanya rûdinê navê xwe jî daniyê Cemalê dengbêjê kurdî. Bi qurbana kurda be. Qey li welatê xwe jî dizî dikir, îja elimî di youtubê de çîrok û serpêhatiyê te didizi û ew dibêje. Û îja bi xwe bi xwe jî dibêji kî hinek çîrokê min dibêjin. Ji ber min digirin û dibêjin. Nabê ez ji ber hinka digirim dibêjim. Çîroka Şah Ebas, Mîrze Miheme. Vana giş çîrokê te ne serpêhatiyê te ne. Ev yê 65 70 sal emrî wî fedî nake şerm nake û li wê dira dibêje kî ez ê îja serpêhatîka ka nû ji we re bivêjim, serpêhatîka nû. Ya serpêhatiya nû tu ji ku jêr dibêjî, tu ji ku tînî? Tu dibêjî bivêje. Feqet mafê mirova, heqê însana, keda însana wenda neke. Bê vê mesela a dayê hediyeyê pir xweş e û ez gelek pê kêfxweş bûme, ez ê va ji we re bivêjim. Were bivêj. Ji bo çi tu dibêjî tu dibê ez ê yeka nû ji we re bivêjim. Tu a nû ji ku tînî, tu ji kê rê tînî? Yanî serpêhatî û çîrokê însana ê mirova tê bidize û tê ji têxe kopya bikişîne û dija tê bêje tê vê ez ê yeka nû ji we re bêjim. Ma kê ji te bawer bike? Zaten gotinê te ji a dewa û bawa û dê û dê wa kir û dê û war kir. Meselê te jî ne tu mesele ne de. Neyse îşê me bi meselê te tune, mesela me pê tune feqet keda însana nedize bi keda însana nelîze. Tu 65 70 sal emrê te yî, tu li Almanyayê îhtiyaca te ji van tişt miştê were tune yî. Kurmanc bira hepkê hurmetê ji hev dûr bibîne. Îro însan çîrokê te got bira vê em ê Cemal dibêjin. Cemal efendî te jî got bê ê dayê hediyeyê ez va dibêjim. Bê serpêhatiya wê geleka pê keyfxweş bûm gelek xweş e va îja ez jî ji we re bêjim. Tu van tiştan nabêji keskî kor tune her kes her tiştî dibêje. Ji ber wî ev vîdeo min got ez nakşînim, ez navînimê, ev belkî pênc şeş heb serpêhatî û çîrokê daye hediye, tu ji ber xwe dibêji, tu kopya dikişînî, tu wê godarî dikî, tu dibêjî, tu dibê ê nû ve ez ji wer dibêjim. Wana ne ê te ne birako ne ê te ne. Ma xel ne kor in. Xelkê binerin berê dayê hediye gotî û hîn paşî te gotî. Tu ji miştê were neke, tu bi qurbana kurmancî bî. Yanî tu kurmanc î, kurmanc bira hurmetê bide kurmanc. Ez hew weya dibêjim wekî din tişkî nabêjim. Dayê kerem tişta tê bêj. Êvara êvara we bi xêr û silamet be, bi xêr û xweşî be. Ê em çawa ku ê me jî serpêhatiyê hîn e, em zarok bûn 80 sal emrê me ye jî, em ne biçûçik in. Em jî hîn zarok bû pê şeş salî bûn, hîn e me jî ji mezinê xwe, Xwedê mezin e ji mezinê xwe van serpêhatiyê berê ê ku rast e me bihîstine, em jî anha dibêjin. Em dibên îsan jî pê kevxweş dibe zane ê tarîxî ne. Êvara we bimîn xweş bimînin di xêr û xweşiyê de. Sağ ol dayê Xwedê ji te razî be. Em ê niha fotoğrafê te jî bavînin kêlekê ji bo tu zanibi ne ji bo tişkî şaşî yê. Ji ber ku mirov zanibi kî tu serpêhatî û çîrokê me dibêji ji ber wî em ê sûretê te jî par vekin ev e tişkî kêmasî tê tune yê. Veya jî xwe pê qehr neyin yanî. Ev ya te ji bo tu temaşe bike, ji bo tu keda însana wenda neke ji ber wî havî.